Nêvî min Emîne Yasîn e. Mijara me hîro ji bo kerebe ye. Kerebe ji te dî yanî bi rû bi rû her ku dorê xerab dibe, zeîfetî tê de çêbî, zorî gişkî nexweş in. Pir mal heye mesela zorî xwe bi ew ê ne bi reza zanin. Hukmê xwe tune herû bibine misteşfa. Misteşfa teb'an ille mesela motorê xwe ne, tiştê xwe ne û Kobanî jî tişkî feqîratiyê xwe yê xizan in. Em dibêjin bira kerebe jî kerebê me jî bînî alemê were. Yanî em kê sebebê vê kerebê fehm bikin. Yanî sebeb çî kerebê me tune. Te dî milet zorî xwe gişkî nisax in û bê merwehe nabe. Mesela bê ku çi yê gil ser kerebê. Milet pir miletî feqîr e mesela li ser lêzerê çaka xwe tiştekî xwe dike me dev ji wî gî beradayê. Em tene dibên bira ji bo wî merwehakê ew jî tune. Bes em dixwazin yanî daxwaza me ku em dixwazin bira sererast bikin yanî ne xweş e. Eno va kereba ku wanî qut dibe em jî dixwazin kerebê me çêbe. Pir tişt hene yanî mesela bi gî girêdayî kerebê ye. Niha te dî milet li hev bîyî xwe ye ji bo wî kerebê. Em jî dixwazin va kereba çêbe, em jî bînê xelkê ber me re hakê pal din, zorî me jî mesela jiyan bikin. Wellahil ezîm zorê me çûçikî nexweş in, bi Xwedê û niha jî xurek jî derketî, gî ji vê ew e, gişkî ji vê kerebê ye. Çitonî ino germ e, zorî xwe didin û xwe dixurînin û xur jî çêbîye. Daxwaza me em dibêjin bira va kereba jî were em jî bînê hevalî xwe bin, bînê cîranî xwe bin. Daxwaza me va ye. Nêvî me Emîne Mehmûd ez ji Kobanê me. Te dî seba kerebê, kereba werb tinê, ne bi rû, ne bi şev. Tu dorî dikano ne mostekê, ne bûzekê, ne tiştek, ne merûhokê, ne kerebokê. Ma alemgî nikanê taqa siwar kê. Hineka taqê xwe hene, hineka taqê xwe tine. Îsonê xizan nikanê taqa deynê. Ne konê kes rakevê, ne konê bi rû malê xwe dirûnê. Û vê jina cîranê min niha vê sibê bi kerebe tinê mecbûr derve girniştine li ber tişkek bal derve tê li derve rûniştine. Seb xatirî kerebe tinê ye. Ne em kon cilekî xwe bişon, ne em konin rakevin, ne em konin tiştekî xwe di beradokê kin, ne keskoyokê. Çi dikê kî ew hewşoye xerab dibê. Mualim dinekî konê taqo sor kê. Ji xwe re zengîn taqo xwe nibe, xizan, feqîr nikonê. Oy vê jinkê cîranê min kurkê xwe yî nisaxe binê kerê hemî xwe li derve rûniştiye. Sebî xatirî helmek bal lêxînê. Ma wanî nabe, ma çito bi kerebe ma tew gotî tew te nebe royê saetekê di diya berdidin em nezan çi wext tê em nezan çi wext dorê em nekon cilekî bişon em nekon karîkî xwe bikin ma wanî ne ti hal e helekê gerek bibînin îdin ji me re. Wextê kerebê gerek çişkî bîli bikin binê saetekê hê sê çor saeta ji tenê gerek saetekê qut kin sê çor saeta hebê ku mere karîkî xwe pê bike tu zanî bî çi wextê hesretî xelk rakeve îsan hê malê xwe şiqadê heta sibê xewê nabînê. Ma çito bû? O çiş kevê kerebê helekê jê re bibînin, çêkin. Ma çirku îndîmac bê her din xera bê, her din pîs bêye. Dilê xwe de got îndîmac be ke çê bêye. Ke ji me re çêkine, ka ji me re çi çêkirin? Her ku çi xerab kirin. Çêkirin tune ye. Em kê heya kî ça binê vê derdî bikişînine? Destpêkê de nêv min Cînda Ebdû Berkele, ez ji bajarê Kobanî me. Dixwaze mesava kerebe ye. Kerebe vi derê Tew tune yanî royê gişkî 24 saetan saeteke tenê berdidine. Em dixwazin jî kerebe hebe. Mesela giderê hê çira vir Kobanî tune ye. Ê seba wanî jî em dixwazin belkî vê kerebê de mişkela xwe heye mesela ku ew xwe çi ye bir helekê me re çêke. Yanî mesela gil zor nisaq dikevin vê xeterê însan hê feqîr e nikane taqê xwe hene mesela mirwehê xwe tune ne keyfê xwe tune ne. Û vê xeterê jî mesela dine germ e însan nikane hin derve rokeve ya cî xwe tune ye. Hundir de rodikevin, ne mirohe heye, ne kerbe heye. Hikmê îsênê îsanê feqîr in taqê xwe tune ne. Nikom meselen teknîkî îsanê meselen niha jî tu zanî wed'e şito bê ye. Ez Naz im. Bavê min Seîd Berkel. Ez ji bajarê Kobanê me. Û avê avê vê kerebê re wela em heyrî ne. Kerebe tune. Û niha av heye lê çira kerebe tune ye. Ku du saetan kerebe heye şeş saetan jî kerebe tune ye. Û zorî gîn sax in. Û niha alemê dinê hikmê xwe û taqan tune ye. Ma em koni taqan deynin. Wela em heyrî ne, nizam ke ji to bikin nizam. Ne koni cilekî xwe bişon, em ne koni tiştekî bikin. Û nizam ke ji to bibe jî nizam. Bira yek ser vê meselê bisekinê vê meselê hel bike. Ê monî dibe. Bajarê şehîdan bû, bajarê Kobanî bû. Ê tişt te ew ji me re dernexist nizam ke ji to bibe nizam. Nêrûz Mistefa, Xizir Arif, ji Kobanî me. Kehreba edem tune ye. Em nizanin çi wext tê, çi wext qut dibe. Kurê min ji nisax li erdê ye, germ li diro dimre ye. Û ne av, ne kehreba, ne germê. Kehreba edem e. Em nizanin çi wext tê, çi wext dare. Em nikarin cilekê, tiştekê bişon, nikarin şîvekê bikin em. Em dixwazin kehreba binê, yanî kehrebê me xweş were yanî. Ê were ezîm em mirin. Hewşê me jî royê didê ke tew careke em mirine. Em dixwazin walla kehrebe me xweş bibe, em korekî ser bikin, cilekî ser bişon, şîbekê ser bikin, mirwehê, seba dergûşê nisoq li erdê.